Ji bo nirxandina rewşa dawî ya Sûriye û mafê Kurdan li wî welatî, liv û tevgera ku hêz û aliyên siyasî yên Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê ji bo misogerkirina mafê Kurdan dikin, di çi astekê de ye, çûna şanda Kurdî ya hevbeş ji bo Şamê gihiştiye kwî derê? Li ser van pirsan di vê hevpeyvîna taybet de li stûdyo mêvandariya birêz Mihemed Îsmaîl, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS û Hevserokê Şanda Hevbeş ya Kurdî dikim. Kak Mihemed tu gelekî bi xêr hatî. Ji rewşa dawî ya Sûriyê dest pê bikim. Dawî nirxandina we ji rewşa Sûriyê re çi ye? Bi taybetî yanî hûn nabînin ku bê danîna destûreke nû, sîstemeke nû êdî seqamgirî û li aramî li Sûriyê çênabe? Wala wed'ê Sûriya zor mueqed e. Her du heyva diguhere di şiklekî. Destpêkê navê wan ji qayma Irhabê derneketibû. Siza ser wan nehatibû rakirin. Helwêsta wa tiştê hinek gotinê xweş û şêrîn û tercîhê ku pêkhatan dihatin gotin. Me jî dilê xwe xweş kir, me spasiya wan kir. Piştre piştî siza ser wan rabûn, Piştî navê wan ji qayma Irhabê derket, eqûdê milyarê dolaran îmze bûn bi wan re. Helwêsta wan bû tiştekî dî. Rastî ev cihê metirsîk ye. Nexasim lana destûrî bi şiklekî ne li gor yanî yekalî hat danîn. Teşkîla hikûmetê ku bê guhdan û bê hevbeşkirina yanî ya pêkhatan ew jî tiştekî cihê dilgiraniya me bû. Me wekû Kurd me ji destpêkê de ew konferansê 26 Nîsanê ji destpêşxeştiya cenabê Serok Kak Mesûd Barzanî bû, alîkariya Kak Mezlûm Ebdî, hemî hêzên siyasî Kurdî me karîbû nêrîneke Kurdî hevbeş bide xuyarkirin ji du beşa, beşek jê nêrîna me ji pêşeroja Sûriya re çi ye, beşê dîtir mafê Kurda tê de çi ye û me şandeke hevbeş jî çêkir. Ew şanda hevbeş bi rastî serokatiya hevbeş e ne serokatiya yanî wek sîstema te kerem kirî. Hevserok in belê. Ne hevserok e. Aha belê. Serokatiya hevbeş. Serokatiya hevbeş e belê. Belê. Yek serokê kuşanda wan yek ya me. Û me ew şand jî me rahênan kir û me civatek bi hev re çêkirin û me Ew xalê ku pêşiya me kê em ewilî bêjin û çi em ji bo çi me ev xal danîne û me dirasetekî baş û rahênaneke baş jî ser kiriye. Bi rastî heta niha şand yanî hevseng e bi hev re. Tu nakokî û tu cawazî di nav me şandê de derneketine. Lê heta niha hikûmeta Şamê vexwendî nekiriye ew şanda he. Ji ber çi? Yanî sedema nevexwendina vê şandê ji aliyê Şamê ve çi ye? Bo çi vedigere? Ew didin xuyakirin ji bo ino ew rêkeftina dehê heyva sê navbêna Mezlûm û Şera de ew ew rêkeftine meselê îdarî ne û eskerî ne û lojistî ne tîqenî jêr dibêjin ku şandeke wiha çêkirin. Ew şand jî heta niha negihaye tu Rêkeftina li gel hikûmetê. Em dibêjin ew çend muhim e, tîqanî tiştin îdare û esker û ew. Lê ya herî muhim ya jê hemî girîngtir hiqûqê miletekî ye. Yanî şanda hevbeş û nêrîna siyasî ya kurdî mafê gelekî, mafê neteweyekî ye bi dehên sala xebat û qurbanîdan û zehmetî û tundûtîjî tûşî bûyî miletê me ji bo xatirê vê helwestê wê berdewam bi xebata kurdî jî ji bo xatirê heta kurd bigihin bawerî bi hebûna kurda û mafê kurda yê rewa di dilê destûra Sûriyê de. Îca ew dixwazin vê bidin alîkî ew guhênkî pêşguh kirin ewilê meselê tîqenî û îdarî û leşkerî meselê şexsî, ferdî bê ku bê xuyakirin ku ummetek heye, miletek heye, neteweyek e, taybetmendiya wê heye başqe yanî ew pêkhatê kurdî cawaz e ji hemî pêkhatê dî yê Sûriyê ji ber ku neteweyekî taybetmendiya wî heye. Belê. Qediya kurdî di Sûriyê de Rast e, îro ji nîtaqê mehellî teng derketiye ser astê navdewletî. Îca ez ê bêm ser van pirsan hemiyan kak Mihemed. Te behsa şandê kir ji ber vê jî min pirsa wê yekê kir çima neçûye Şamê. Lê berî wê li ser rewşa Sûriyê em hinekî biaxivin piştre jê me bên ser van mijaran. Yanî li Sûriyê bi qasî ku em dibînin ev salek li ser guherîna desthilatê tu tişt nehatiye guhertin. Navê komarê wek xwe maye, Komara Erebî ye. Destûrek çêkirin ku desthilateke zêde daye serokkomar û sîstema navendiyê. Ev yek bo Sûriyê guncaw e? Tebîî na. Ne guncaw e. Û Sûriya yanî Ehmed Şera ew Heya Tehrîr Şam ew çi ye nikarin Sûriya hukm bike bê Kurda û bê Durziya û bê Elewiya û bê pêkhatê Siryan û Kildan û Aşûriya û bê Erebê Sunneyê beşekî medenî û şaristanî wê çawa hukmê Sûriya bike? Fe divê ew divê guhdanekî û bayiqdanekî li girîngiya hebûna pêkhatan û hinek va pêkhat bên razîkirin. Serî de pêkhatiyê kurdî taybetmendîk wê heye, zimanek wî cuda heye, bêtiviyê wî netewî cuda hene, xebatek wî dûr û dirêj heye. Hêzên kurdî gelkî li hev rêk û pêk in. Em quwekê siyasî ne, nêrînek me siyasî bo pêşeroja Sûriya heye. Ji vê yekê piştguhkirina vê, ji ber vê yekê wedayê hikûmetê heta niha lawaz e. Heta niha ev hikûmet bes dibêje aliyê navdewletî bi baweriya aliyê dewletê dirawsê, hevpeymana navdewletî, Sûriya vî şiklî ji nuqta herî giring tê de çawa bê taliyê Sûriya bi tevlî hevpeymana dijî DAIŞ bê. Çi mana vê ye? Veya yanî Sûriya ji aliyê nêv mumanaa, mueskerê mumanaa û muqaweme û mueskerê Rûsî û Îranî û ji wê derketiye, ketiye mueskerekî dî 180 derece başqe sîstemekî dî Sûriye çêbike. Guhertinê di her mustelehatê Sûriye de bê kirine û divê ev guhertineke li gorî xwendineke baş jê bê kirin, Biryarin baş jî bên tên danîn, guhdan li pêkhata bê girêdan, guhdan li hêzên siyasî Sûrî bên girêdan. Ji vê yekê Sûriya dest taze tevlî hevpeymana navdewletî bûye, mişkileyê xwe bi dewletê dorûber re dixwaze piçkî hel bike. Ev mişkila enzîmê mentiqê hemiya cihê daxê ye. Musteed in tenazulata ji her kesî re ji derve re bikin, lê ji miletê xwe re tenazulata nakin. Ev halê enzîmê yanî mentiqa me Şerqa Ewsat tevayî musteed e ji derve Îsraîl razî bike û Tirkiye razî bike û Hedra û Sê û Amerîka bes miletê xwe û pêkhatê xwe razî neke. Û ev heya ne tiştekî rast e û tiştekî wê Sûriya tûşî xerabiyê û tûşî zehmetiyê bibe. Navê Kurdan weke neteweyekê û navê neteweyên din jî di ragihandina destûrî de nebû. Ti bendek jî ji bo mafê netewên ne Ereb di nava wê destûrê de tune bû. Hûn weke ENKSê Vê yekê qebûl dikin? Tebîî em qebûl nakin. Me elana destûrî me beyan derxist û me tewdîh dikir û mewqifê xwe tê de daxuya kir. Teşkîla hikûmetê wexta hat çêkirin, hikûmeta demikî me nêrîna xwe û beyana xwe me da xuya kirin ku em jê dilgiran û nerazî ne. Ê heta niha me ev şanda hat çêkiriye me destê danûstandinê dirêj kiriye, tefawudê dirêj kiriye. Ev şiklê vê nîzama ku îdara nehatî, em nabêjin dijminê me ne. Lê li gor pêngavê we wek te jî kerem kirî, yanî hiqûqê mileta di serê we de jî nîne. Me çara me ewilê miftawê em ê danûstandinê vekin, hîwarê vekin. Ki belkî tiştekî wiha bikevin nav serê we de mesleha miletê xwe û mesleha xwe û welatê xwe û Sûriye û me miletê Sûriye bibê bidîtin. Heger ev çênebû hingê em ê jî xwe rahînin weke opozîsyon û em ê xwe rahînin weke yanî nisbetî hiqûqê Kurda li cem me mesela stratejî ye û xaseten Baş e, gelo hûn weke ENKSê hîna daxwaza sîstema federalîzmê ji bo Sûriyê dikin? Ne mesela federalîzmê, me em bêjin nenavendî. Nenavendî bi danûstandin çê bi ser ka em binêr çi ji mesleha Sûriyeyê em ser wê bigihin hev. Ne mewdûê no ew yekcar tişt keskî qebûl nekin û em jî seqfê her tiştî hildin jor mucerred şiarat bin û ew bin. Em wextê danûstandinê bikin di mesleha vî welatî de ew danûstandin ser esasê yekîtiya miletê Sûriye, ser esasê yekîtiya welatê Sûriye, cografya Sûriye. Ser vî esasî em ê danûstandinê ji bo pêşeroja Sûriye, Sûriyeke geş bi têra xelkê hemiyê bikin. Baş. Em weko hêzeke siyasî, Encumena Niştîmanî Kurdî, li cem me ne mumkin e encumen û nexasim Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi qedayê stratejî bike tektîk. Ebed li cem me tu stratejî çi li ser me bikelif di xebatê de em ê tehemul bikin û em ê qurbaniyê wê miletê me daniye û berdewam e û heta wî. Em tektîk em danûstandinê bikin ser rehetiyê û her kesî re. Bes stratejî nabe tektîk li cem me stratejî hebûna bingehîn ya miletê Kurd, mafê rewayê gelê Kurd. Baş e. Lê ev nenavendiya hûn daxwaz dikin hûn ê danûstandinê li ser bikin digihêje asta federaliyê weke daxwaziya we? Heta federalî jî federaliya dewletekî ne wekî ya êdî ye. Federaliya Îmarat ne wekî Almanyayê ye, Almanya ne wekî ya Swîsrayê ye. Yanî ew tiştê ku hikûmet û miletê wî dewletî li hevdu bikin, ew sîstemekî hikûme federaliye lamerkeziya berfireh e, ne navendî ye. Destpêkê divê ew Sûriya bi hemî bawer bikin bi Sûriyeke fire netew, fire ayîn, fire hizbî. Ev Sûriya teedudî Ew mifta wê ye ku tu derbasî bijarê dî dibi ku ciddiyetek heye ku li ser mesleha mila vî welatî û pêşeroja vî welatî tu danûstandinê bike û bigihê biryarên baş. Ew danûstandina ku bigihê biryara divê tu va pêkhata razî bike. Ev pêkhat ne binge ne bindest bin. Ev pêkhat yanî Wek çawa darê zorê xelk bibe yek ne maqûl e. Nîzam jî wilo dikir. Nîzam digot şe'b. Yanî navendî çênabe. Yanî bê hebûna sîstemeke nenavendî êdî yanî Swêda vedigere ser desthilata Şamê, navçeya berav beravê yan jî sahil aram dibe gelo bê hebûna sîstemeke nenavendî? Ne mumkin e Sûriya vegerine navendî. Ne mumkin e. Kesek qebûl nake Sûriya. Yanî di xeyalê hinika de hebe dîsa teswîr bike şikleke ku şexsek û hizbek û hukm bike û Sûriya têx vê tengaviya hedeyê. Miletê Sûrî di xîlalê va 15 salê ku derbas bûyî qeyrana tengav û zehmetî dîtin hemî nema yanî tê dewleteke carek dî navendî be û carek dî deselateke tund û req û derbarî û binpêkirina qiyemê dinyayê û neçareserkirina pirsgirêkê welat evana ne mumkin e Sûriye car dî veger vê dê. Yan wê muqesem bû perçe bi, yan wê siyaseteke ku ne navendî bi. Perleman jî hate pêkanîn beriya demekê. Bi awayekî taybet hate dirustkirin ev perlemanto. Hûn weke ENKS îtîrafê vê perlemantoyê dikin? Zane çawa? Yanî me heta niha ew ew perlemane bi xwe Cer'eta wa bi xwe nîne ku yanî sêyek tiltek hiştine destê reîs de heta niha nikariya çawa deyn. Muhafazatê Reqa û Dêrizor û Swêda û Heseke heta niha tecîl bûne. Ma tecîl bûne mane te pirsgirêkek heye. Ew mişkile heye. Ew mişkila ku nikaribin çareser bikin wê çawa berleman. Berlemaneke veguhêz ku bê bê ew berleman sûretê xelkê hemiyetê de xuya be. Ev ev berlemana hey ku hemî bi teyîn bi ne întîxabe û ne tişteke şêwazeke lawaz navê întîxabata yî be teyînat in. Destnîşan e. Destnîşankirin e. Ew destnîşankirin jî heta niha ceraet tune ye. Dixwaze hêdî hêdî xwe ferd bike, îtîrafatê dewlî bi xwe bînî ku karibe tiştekî wiha bike. Ji ber ku berleman muhim e, girîng e. Girîngiya berleman çi ye? Ew destûra heyî tedîl dibe tê de di berleman de û biryarê di berleman de tên standin. Yanî Sûriya hemî dinyayê de îdare hemî ne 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 destûr e. Destûr e û biryar in. Ew biryar di berleman de de tê kêmkirin, tê zêdekirin, munaqişe. Şerekî berlemanî hîwareke, nîqaşeke Miletê Sûrî bi elm bikeve di qonaxekî dî de ne bi sîlah û çek û ecîzê emnî îdare bikin, guhdanekî li hev bikin, bila muarada muxalefek bê xuyakirin, destê xwe li tawla xin, însîhab bikin, hinek derkeve celseyê car dî ve yanî nîqaş û cedel ev li dinya hemiyê heye di berlemana de û xelk tebîra îrada xwe dike ku alem nikaribe tiştê ku di hundirê xwe de tebîr bike û bide xuyakirin ev welat pêş nakeve, rexne tune bin malbat pêş nakeve. Baş em bên ser çûna şanda hevbeşiya kurdî. Te got ku ew dibêjin rêkeftinek hatiye kirin, rêkeftina dehê Adarê û gotûbêj di vî aliyî de tê kirin. Yanî çûna şanda hevbeşiya kurdî girêdayî serkeftina rêkeftina dehê Adarê ye? Na wala. Dehê Adarê meselê tîqenî ne. Ew dibê tîqenî, ew teknîkî. Yanî eskerî û îdarî û aborî û va mesele. Xedemî, belê, xizmetguzar, belê. Ew xedemî hingê giringiya wê heye çareser bibin çawa çi şiklî bi tevlî. Bi tîfaqa dehê azarê bi xwe çi ye? Tefkîka qesedê ye, tefkîka îdarê ye, tevlî dewletê bibin. Tê de tu binûdê hemî umûmî ne divî mana taliyê xulasa wê ev e. Û ev tu nikar bêje ji mesleha kurda ji ber ku kelîma kurd eleqeyê wê jê nîne. Ewa îdara ke di mentiqeyê de. Beynema şanda kurdî şandeke ku miletek heye, netewek heye, pêkhatekî taybetmendiya wî heye, danûstandinê bi welatê xwe re dike ser pêşeroja welat, ser mafê wî pêkhatî. Ev heye rûpelekî nuh. Ne mumkin e Sûriye aramî tê çêbe ku çareserkirina pirsgirêka kurdî çênebe. Ku pirsgirêka Kurdî nê çareserkirin Sûriyê de, Sûriya aramî, istiqrar jî tê de çi nebe. Miletê Kurd ê Sûriya bi hemî şêwazê xwe va pêk hatîne. Ca li vê derê neçûna şandê hûn bi çi yanî girê didin, bo çi vedigerînin? Bo em vedigerînin ez dibêjim hikûmeta Şamê ne cidî ye, guhdan nekiriye û aliyê navdewletî jî heta niha ew alîkariya Amerîkan û Fransiya li her rol cem me bûn digot bes hûn lev bikin em ê bi we re bên Şamê û em ê mew'id bihedidînin û em ê arî we bikin. Ê piştî me şand çêkir û me îtîfaq kir her du jî nema xuya ne. Nema xuya ne ew Amerîkan tewassuta meseleyê têqanî dike dibêje du şand li Şamê wê teşwîşê li ser hev bikin. Niha vêca vê taliyê qenaetek çêbûye dibê her du jî li Şamê bin belkî baş bin. Yanî em berdewam dixwazin danûstandinek û hîwareke nav Kurd de, nav şanda hevbeş û ev lêno ev şanda he û ev belgenama me îtîfaq kirî ser kutla mezinî Kurda piştevaniyê wê hene. Bila dinya hemî zanibe. Hikûmeta şer'î jî zanibe û miletê dî jî û dewletê dorûber jî. Miletê Kurd ê Sûriya bil kamilê xwe, exlebiya xwe, zorbeyê zorbeya xwe piştevaniya wî şanda hevbeş in. Lêno tişteke dîrokî çêbûye bi rastî jî hemî partiyên siyasî, hemî komelên civakî û rewşenbîrî û xorta û jina û xelkên serbixwe û piya û maqûl û wicaha hemiya bi hev re pesend kiriye ser nêrînekî. Ev tiştekî muhim e ji me re, tiştekî hêjayê em em xwe geşbîn dibînin ku em pê pabend in. Baş. Tişta baş em miro ev berdewam e. Ev ya dimîne dextek em ê fişarekî bikin ser aliyê heta navdewletî, ser dostê xwe, Dine dewr û ber Herêma Kurdistana Iraqê arî me bikin ku karibe hikûmeta şer'a karibe baweriyê vî û şandî bîne û pê re danûstandinê bike. Çima Şam yanî dixwaze zêdetir li ser pirsên petrolê û her wiha pirsa çekan danûstandinê bi Kurdan re bike ne li ser bingeha siyasî yan jî neteweyî? Zane ew ji mesele neteweyî baz di ala esas bi hiceta wê keyanatê siyasî re rûnanê. Lê ew meseleyê tîqenî û fenî jî wê ne li gel kêfa wê jî bê. Yanî min ew difikire ku ana hema wilo mucerred bêje wê îdara teslîmî hikûmetê bikin, wê esker teslîmî hikûmetê bikin ne wayî jî. Yanî hêzeke li ser erdiye û ciheke heye. Ew heye hikûmet em hes nakin bi şer û ceng û dilreqî çareser bibin. Em hes dikin tawla danûstandinê û diyalogê û guftûgoyê bê danîn. Ji bo ev dewletê Yanî em qenaet jî no Amerîka û Fransa û dewletê dorûber yê elaqedar bi mîlefê Sûrî re ne dijî Kurdan in, ne dijî nêrînê me ne. Ve jî yanî muhim e. Qediya me hatî naskirin wek min got ji nîtaqê mehellî teng derketiye ser astekî nevdewletî. Qediya Kurdî nema Lê li ser asta navxweyî gelo hûn hez dikin ku cûrek ji şofînîzmê li dijî Kurdan li Sûriyê tê kirin bi taybetî dîmenê berê çend rojan bilindkirina sanduqa ya boyaxkirinê weke sivkatîkirinê li dijî gelê Kurd? Zane heleqa jor ya îdara niha ya Şamê hinek û ya dudwa jî bin wê re hinekî perwerdekirî ne gotinê şaş nabêjin siyasî. Bes heleqatê di bin re nijadperest in, tundrew in, tiştekî ji wan nehatî guhertin. Heqîqet e ji te re niza ez dikarim wilo teswîr bikim. No daîra jor û daîra dîtir hinek diplomasî diştexilin. Bes heleqatê sê û çar û bin re ebeden bes ew rîh û ew cil Yanî vayê tebeqa jor grafêt li xwe kirine, terefa terefê dîtir wek xwe ne û ne hiqûqê mileta di serê wa de heye ji xeyrî tundrewiyê û dijadperestiyê û dijetiyê û întîqamê cem wa heye û heqîqetek e. Fe ev ê hewxta wa bêje vî şiklî dewlet nameşe. Vî şiklî çawa ew ê hatine perwerdekirin ededekî biçûk e, ew ededekî ne kafî ye xelk wextê berhemê wa li ser erdê bibîne Wê ew jî simeta wa bişkê nav xelkê de. Miletê Sûrî çavî vebûyî nema dîtir vedigere paş de. Miletê Sûrî bi tevayî bi taybetî miletê Kurd. Miletê Kurd paş de venege. Qediya Kurdî hatî şirovekirin dinyayê de. Xîlalê opozisyona Sûrî xîlalê vê qeyrana ku di Sûriyê de 13 14 sala bi hezarê nedewata û danûstandina bi silkê diplomasî û elaqatê navdewletî û merakizê ebhasa û qediya Kurdî hatî şerhkirin. Gelekî baş e. Ez têm Hewlêrê ew civîna ku hûn û Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê HSDê tê de beşdar bûn gel Serok Barzanî. Di wê civînê de we behsa çi kir? Wela ji xwe me civînek cenabê Kak Mesrûr Barzanî navbêna me de rûnişt û milê rastê û çepê û derbaskirina qaha korbendê ya emn û aşayîsê di Iraqê û Iraqê û deverê de ew ya nîşaneke û rîsalayeke gelekî giring bû. Herêma Kurdistanê daîmen piştevan e Yekîtiya Kurda û şopînê ku Kurd yek bin, yek qewet bin, yek hêz bin. Ev ya ev nama ji her kesî re. Di do Encumena Niştîmanî Kurdî ne kêmî kesî ye û ne terefek her du bi hev re wek hev ev ya jî skalayekî muhim e. Me piştî wê cenabê Serok Barzanî dît. Cenabê Serok Barzanî hem şîret tim xemxwarê miletê Kurd e, xemxwarê qediya Kurdî ye, xemxwarê yekîtiya Kurda ye. Yek rêzî û yek helwêstiya Kurda ew deydena wî esas ye û terkîz li ser wê dikir û piştevaniya me ser nahiya no em yek bin û ew şand car dî cem wî cihê giringiyê ye şand û nêrîna me yî got me li hev kirî. Û veya Cenabê Barzanî daîmen dibêje hema hûn ser çi hev bikin ez wê Pişteva destxweşiyê li we dikim û piştevaniya me bike bi her tiştî be. Me me baş qe jî carek dî jî cenabê serok dît vêca wek kuşanda Partê Demokratê Kurdistan Sûriya doya mekteba siyasî û sekreterê wê car dî jî heman cihet te tekîd û tekezkirina li ser yekrêziya kurdî û yekhelwêstiya kurdî û pêşeroja me wek em çawa dibînin ji alîkî vê jî tiştê xwe û hikûmeta Bexdê û Zehmetiyê piştî hilbijartinê Berlemanê Iraqê û afaqê ku hikûmeta Iraqê teşkîl bibe zehmetiyê pêşiya Kurda yanî ew jî me jî nêrînê xwe û tiştê xwe ser wedayê Sûriya Rojava gotin cenabê wî wî jî mewdûayê Iraqê û eleqatê we ji me re wekû civîneke siyasî gelkî berkeftî bû. Baş e. Gelo ev piştgiriya Herêma Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Şamê ve bê hesasiyet tê temaşekirin? Zane hesasiyet hebe tune be Herêma Kurdistanê û cenabê Barzanî piştevanê qediya Kurdî ye li her parçekî Kurdistanê. Û yekrêziya Kurdî dixwaze û parêze û cenabê Barzanî hatiye fênaskirin deverê de ne tundûtîjiyê û dijayetiyê bi xelkê re dike. Yanî bi hevpeymaniye, bi çareserkirina, bi aqilmendiye, bi hişmendiye ser vê yekê ve Şam çi hesasiyetê ji xwe re lê binere yan aliyekî dî navdewletî dorober ji xwe re çavekî dî lê binere ew li ser wa dimîne. Herêma Kurdistanê piştevanekî dilsoz e bi me re. Em helîfekî xwe ne me îstiqlal dike, helîfekî xwe yî piştevaniya me û harîkariya me dike. Her cihekî jî ku naxwaze qediya Kurdî li Sûriyê lawaz bibe. Baş e. Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Ewropa û welatên din zêde ne. Ew dikarin çi bikin ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ku bibe xwedî stato, yanî pêgeheke yasayî hebe? Xwedê revenda Kurdî niha di ketiye di qonaxekî gelkî baş de. Berê karê belawela bûn. Niha wekû diaspora Kurdî civîn û dîtin û grûpatê peywendî li gel hev hêzeke xurt çêbûye. Yanî hêdî hêdî em hema pêwistî pê heye lobîkî Kurdî hebe. Lobîk Kurdî rical emal û wan kesayetiyê Kurd her wesa genc û xort û rewşnamevan û miseqefînê Kurda jî her cihekî, her welatekî teqrîben ofîsê xwe çêkirine, karekî dibe ev ya cihekî tiştekî gelekî muhim e ku em karin mifayê ji wê taqa hêza Kurdî ya li Ewropa bê kirin ku piştevaniya qediya me bike ji ber ku wê dê hurriyet û mecal bitir bi wan re vekiriye û tewasula me gelekî heye bi wan re û em hinkî ewa Trêna wa ketiye ser sika rast ku dimeşe piştevaniya qediya xwe bike. Peywendiya we li gel welatên din çawa ye? Gelo hûn daxwazê ji Amerîka û ji Ewropayê dikin ku di civînên xwe de li gel berpirsên Sûriyê, berpirsên Şamê bi taybetî yanî behsa gerentîkirina yasayî ya mafê Kurdan û ol û netewên din bike? Bine, ême wekû Encumena Niştîmanî Kurdî em danûstandinê me li gel hemî aliyên navdewletiyê eleqedar bi Sûriyê, heger Amerîka be, heger Rûsya be. Heger dewletê hevpeymana navdewle hevpeymana dijî DAIŞ e, heger meseleyê dewletê Ewropî bin û danûstandinê me û têkiliyê me li gel hemiya hene û em hez dikin bi vî şiklî ji ber ku em xwediyê qediyekî ne û em qediya xwe şerh dikin û. Û ez dibêjim ev etrafê navdewletî ne dijî miletê Kurd û ne dijî daxwazê miletê Kurd. Ji ber ku mafên ew ku em daxwaz dikin di Sûriyê de ne tehde li ser hiqûqê kesî. Yanî ku Kurd bigên mafê xwe tu tehde li hiqûq, tu kêmayî ji hiqûqê xeyrî wî re nabe. Yanî tu tehde li hiqûqê kesî dî nabe heta ku Kurd bigê. Xeyrî welat pê zengîn dibe, civata Sûrî pê xurt bibe. Ji vê yekê têkiliyê me li gel hemî aliyên navdewletî yê baş in û veya ji me re muhim e. Revenda Kurdî jî muhim e wek te kerem kirî gava dî û aliyên navdewletî muethir li ser Sûriya yê eleqedar bi mîlefê Sûriya jî danûstandinê me û têkiliyê me di xîlalê va 14 salê wed'ê Sûriya û qeyrana Sûriya me têkilî li gel hemî ye me dehê sefaratê wa wela wezaratê wa xelkê wa merakizê ebhasê gulcem wa me bi hemiya re qediya Kurdî şirove kiriye min telemus nekiriye ku hinek dijî qediya me ne. Baş. Gelekî spasiya te dikim. Kak Mihemed Îsmaîl, Serokê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê ENKS'ê. Di vê hevpeyvînê de tu mêvanê min bûyî tu gelekî bi xêr hatî spas bo te. Spas bo te û destxweşiyê li we dikim û hemî karmendên Rûdawê Gelek bo siheta we xweş. Tu gelekî bi xêr hatî. Spas bo we jî ku we li me temaşe kirî. Her şad û bextewar bin.